Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Temaşavanın hecra îro şeşê adara 2021 roja şemiye bernama roja vacvake dest pêkir û xêr hatin îro mêvanê me ji Rihayê birayê Seyfeddîn Gündüz û ji Nisêbîn birayê Seyfeddîn Arman wê birayê me hukuknas Yahya Turan jî ji Mêrdîn beşdarî bernama me bibe. Mêrdîn hukuknas birayê Yahya Turan ew jî bi me re be gaveke din em ê ji mêvanê xwe re bêjin û xêr hatin. Temaşavanên hêja vê heftê di nava heftiyê de roja sêşemê Serokkomar Erdogan di derheqê xebata di edaletê de yan jî di hukukê de hinek beyanat da jê re dibe navek lêkir vê xebatê reforma di hukukê de dibêje em bêjin plana çalakiya heqên insana, insan hakları eylem planı. Bi rastî planeke dûdirêj bû divê meriv baş bixwîne ji bo ku bêfehmê. Lêbelê bi kurtayî meriv dikare vê bêje nêzî 20 sale iktidarê de ye hikûmeta AK Parti û Serokkomar bilfiil vê hikûmetê îdare dike û hatê fehmê ku di hukukê de em bêjin bi têrayî, bi besayî tiştê ku dixwazin nehatiye kirin yan jî hinek nebaşî û nexweşiya dibînin ku li serê xebatek wiha tê çêkirin. Lewra ev ji xwe tê re xenekirin gelo çima di hukukê de heta vêga em bêjin ber bi başiyê gav nehatine avêtin piştî 20 sale wiha reformê di hukukê de çê dikin ev ya tê re xenekirin. Em ê ser vê planê hinek xeber bidin ka hikûmet dixwaze çi bike di hukukê de lewra hebs dijebûne û em bêjin mehkeme pir dewam dikin, em bêjin ser fikr û ramanan de însan têne girtin. Di demek wiha de ku em behsa Kanûna Esasî yeke nû yeke sivîl dikin û reforma di hukukê de dikin ka divê reformê de çi heye lazim em serê xeber bidin belê di demek wiha ku em li ser heq û mafên însana xebatên wan xeber didin li ewil li Enqerê di nav heftiya çûyî de jî li Rihayê hinek endamên Hizb-ı Tehrîr bi mesela ku xwestina xilafetê avabûna xilafetê hatin binçavkirin û mamela teroriyê bi wan hate kirin bi wan re. Ev mijara me ewil em ê ser vê meselê xeber bidin. Di nav vê heftê de fezlekeyên di derheqê wekîlan de hat meclîsê hinek wekîl bi sebeb bersûcin di hinek meselan de derheqê wan de fezleke hatine amade kirin. Li ser vê divê meclis wê li hev bicive û wekîltiya wan ya daxînin yan ji van fezleka qebûl nekin ew ya êdî îşê wan e. Ev gengeşî û niqaşên di siyasetê de gelo bi me hilbijartineke pêşwext di defêm kirin bi rastî ser vê em dixwazin xeber bidin û di derheqê nexweşîna Covid-19 tedbîrên ku hatibûn stendin di nav vê hefteyê de hinek hatin sistkirin. Ev jî wê di rojeva me de be. Em ji mêvanên xwe re bêjin û xêr hatin birayê Seyfeddîn Ağırman û xêr hatin. Xwedê ji we razî be rehmet lê bavê em silam û hurmetê xwe ji we temamê temaşevana pêşkêş dikin. Teşekkür dikim ji bo vê programanekê înşallah wê fêde bide. Xwedê ji we razî be birayê Seyfeddîn Gündüz hûn jî bi xêr hatin ji Rihayê. Belê birayê Seyfeddîn di ser xeta me de pirsgirêkeke teknîkî heye ew ê înşallah hevalên me wê pirsgirêkê çareser bikin. Ji Mêrdîn wê birayê Yahya Turan jî gaveke din bi me re be. Birayê Seyfeddîn Ağırman di nav vê heftê de Serokkomar Erdogan roja sêşemê di civaka partiya xwe de behsa
plana çalakiya hakkın insana kır. İnsan hakları eylem planı. Demek ki direce brasti bahsa reforma de hukuki de dikirin juhe. Yani ev xebat li ser çi sebebê hat kirin yan jî em bêjin ew rexneyên ku têne kirin 20 sale û hûn di îqtidarê de ne ger wê hiqûqê nexistiberê eviya şaşîtiyeke ev rexne hûn çawa dibînin li ser çi sebebê ev xebat hatin kirin? Ji xwe malûmê we ya ji hingana got sistema Tirkî hatiye avakirin piştî Osmanlî yani kanûna wê esasî temamî ji derve ye. Ev her serê 10 sala ji ber xatirê got yani bahwerî û yeqînî û bahwerî û yeqîniya milletê me û kanûnê bi hevdûre îdare nake yani li hevna nake serê 10 sala yani darbeke leşkerî hatiye kirin ve hatta îro ev sistem bi derba derbas bûye birîndar e. Kanûna esasî ki tamamê îdara Tirkî li hember vênakê çêdibe ji ber xatirê got ev didê hevin hew hildikire yani ev darbê leşkerî got dewamlî çêdibin li ser vî milletî hew hildikire. İdê sîstema Tirkî ji malûm e berî niha parlamenter sistem jê re digotin ev ne rabû cihê de jî sîstema başkantiye hatiye yani seroketiye hatiye ha sistem cevabê nemekarê bide yani gereke çi be gereke kanûnê devletê îdarekirina devletê li gora vê sîstema nû bên çêkirin yani ev sistem û ev kanûn ew jî ke didê hevdû çêdibin ji ber wilo îro ev partiyê got muxalefetê de ne û ez te bêjim îro mesela mahkema dadgeha mezin yani ya anayasa mahkemesî قرارê got ew didin û qerarê got mahkemê li warê xwe li ciyê xwe didin li hevdû nakin yani biya hevdû nakin divê dêde diddik heye yani terslik heye tê gotin bo xatirê wilo yani hikûmet li gora vê sîstemê gereka xwe nû bike gereka kanûnê xwe nû bike ji bo xatirê got ev tiştê hene ji holê rabin ev pirsgirêkiya ji holê rabin heta got çê nebe hew dimeşe ev ne bû mecbûrî yani hew hildigirê ana bi rastî got em bêjin tiştekî ev tiştê got îro serokwezîr dibêje reîsî cumhur dibêje dereng maya berî niha gereka vîşî hatibû kirin gereka illa yani illa dewletê Ewropayî yan jî dewletê ji dervê Tirkî gereka bê illa hûn bikin ya bike na gereka ji ber xwe hatibû kirin ihtiyaca vî milletî huzûra vî milletî îdara vî milletî gereka bi xweşî bêmeşandin ha ji bo lojîkê ev tiştê qanûn û hukmê didê çend û kultur û ola vî milletî ne ev ne gereka ji nû bibin heta ev ne ji nû nebin ev pirsgirêk wê dewam bikin ev tiştê got îro ayne holê baş e milê meyîzan yani nehbêşin 125 sahîfe heye û hinekî jî fare ye înşallah got wextê hûn firsetê bînin em ê çend tiştê ji vane em ê bêjin
tiştekî dîxata min ji vê bala min kişan muhakkak muhîmin em ê têkevin em bêjin hûrgiliyê vê meselê jî ka di detayan de çi heye. Birayê Seyfeddîn Gündüz jî bi me re ye. Birayê Seyfeddîn hûn xêr hatin. Xêra Xwedê li we be, rehmet dê bavê we be. Me dest bi bernameyê kir li ser mesela plana çalakiya heqên însana ku ji teref Serokkomar Erdogan ve hate beyan kirin me behs kir. Bi rastî Keke Seyfeddîn ağirman di em bêjin gotinên balkêş kir li gor min divê sîstem û qanûn li hevdû nanhêrin. Me sîstem guheran sîstema parlamenteriyê me ve guheran sîstema serokatiyê nîv serokatî jî em dikarin bêjin. Divê de li hevdû nanhêre sîstem û qanûn yan jî qanûn hinek destê sîstemê em bêjin girê dide. Yek jî di nav quruman de koordînasyon baş nehatiye ava kirin. Win bi sebep çi li gor we Serokkomar û hikûmetê planeke wiha da pêşiya xwe yanî di kîja derê de kêmasî dîtin xwe muhtaç bi vê xebatê dîtin ji kê derhat ev mesele? Yani bi rastî ev devleta han wextê ku ava bû siyasetmedar xwe li ser darazê dibînin. Yek ew yek din jî dewlemendê ku alîkariyê rejima Kemalî dimê dikin van insana jî xwe li ser darazê dibînin. Ji bo xatirê ku xwe ser darazê dibînin tu vekî nekî di cîkirinê de yani di uygulemayê de nek piskek derkevin. Bi çi havê em bêjin qanûn derdikeve, qanûn li feqîra li belengaza li însanê jara cida tê îstemal kirin lê belê mixabin li însanê siyasetmedar li însanê dewletmend li wan bi hawekî dinê tê îstemal kirin. Yani milletê me vê piskeka dibîne. Yani em ji bo xatirê ku gelê me fêm bikin em vê havê bibêjin îro ji alimekî dipirsin dibe adalet maf li welatekî hebe me çawa fêm bikin. Dibe însanekî feqîr û jar ku karibe mafê xwe ji însanekî dewlemend bê tirs bistîne dibe li wê derê dadmendî heye, li wê derê adalet heye. Hakikaten em îro bala xwe didinê mêrik ê zengîn tu di nerî însan dikujî, bi qastî dikujî, bi kêfa xwe dikujî, lê tu di nerî tê roja hesê dibîne roja çawa derdikeve tew wek bi tren derdikevin yani wilo bi xweşî wî derdixînin. Ama insanê feqîr ku li ser wî gumanekî hebe li ser wê gumana tu di nerî karin müebed jî bidinê. Îro di girtîgeha devleta ku em hatê de ne di girtîgehayê de misalan em bêjin ger 28 Şubatê û ger beriya wê jî nek însanê bawermend ji bo xatirê ku devleta Kemalîst yan devleta binê wan em bêjin ê FETÖ bi van çetê ergena xwe wan e şüphe danîtin ten hinek Müslümana van Müslümana me îsal 28 salê wan e 29 salê wan e way qediyayê de hefsê de ne. Bes guman heye. Du testê wan de tu tespît tiştekî te neye. Min adaleta Türkiye wiha dişuxile. Ji însanê Müslümanan re, ji însanê feqîr û mustezaf re parêkî guman hebe bi çavê şeddat dixebite tadê însanê Müslüman dike li aliyê dinê misalan vanê ku ergenekon van çeteyê ergenekon ku xwedêgiravî di müebet dabûn wan ama tedîd di şevekî de camia deketin gotin ev ya kompas li wan hatê kirin ev ya tew wek masûmin tew yê sedece pere dan wan. Ev ya piskirêkek mezin e erê navê adaletê bi zimanê xwe xweş e lê wekî kekê min Seyfeddîn Ağirman got navdarî min wextê ku tê îstîhmal kirin bi destê polîsa bi destê daraza bi hawekî dinê tê îstîhmal kirin. Ev piskirêk ji kê dest pê dike? Ev piskirêk wek me serî de ew gote ev devleta wextê ku ava bû bingeha wê de siyaset û dewlemend xwe li ser darazê dibînin. Yani îro em karin bêjin savciyekî ya hakîmekî kare bi qirka yekî siyasetmedarkî mezin bigire. Na çikî wiha nikarin bikin. Yek ya dudoya em dinerin van însanê dewlemend vanê ê ku xwe mezinê devletê dibînin ê ku divê em Kemalîstin
و بناوک ندبن İstanbul sermayesi. Yani van insana yasa ya avukat ya hakim sadece ki kadar hoş bana bike. Ama vakit ben ha aynı zaman yeki insan ki fakir, yeki insan ki Müslüman, yeki insan ki bavarmand be, yeki kurbanj be, yeki bihaça be. Tudneri ev devletahan tamamı kuvvetafa, hezafa bir şiddet لسر وان انسانا حکمه خو اجرا دکه ایلاوه چتا پر هات زمان نفس دی جواکی ده لهمبر حکمت پرهات زمان حکمت ایدی خواست کی ویا عیارکی بده yani او دبین همه حکمه سیاست لسر درازی راکرن براستی ام بید پرسن گلو که حکمه سیاسی لسر درازی رازی وان ظالمه كنت بيثو حشيش وباطي كنت تعديل المسلمان كرن كنت تعديل باورمان دا كرن اف دبلتا كو حضار ونهتدو حيشتي دا دوي داربا هان دا كنت تعديل لملتي مي ايوي حراما كر كل ملتي مي قربانش كر قالو وان انسان ايكو نها صاغن و ايكو نها تربي عردان اوي چپاسي بين جزا كرن يعني ام بالا خود دني وك اويا وك چيروك تخويا كرن جبو چه منر تو ناپير دكت اورتي البيت حشي شوباتي بروفيسور كي هم بر قامرا تعديل كشيك يغا سنخماندي كر كوي كشكات مكتبه خره يكمين بو بن ربيت حشي شوباتي حتى نا بيت 4 سال دباس بيه وي ظالمي هان وي خدينا نصيحان بيت 4 سال تو بيه مدير سر مكتب جي اما ام بنرن كس حسب جوانا برسه كجوانا برسه هول بيدري تعديل املتي هان كر طبعا انساني هان تخوينا وان رجان تجاني وان شكان تدلي وان شكان توان وظيفه وان ابيده كلا ور بحسابي بده كذبت شيناك واعطيك كذبت هانك بي بيوا سياسه مدار دبيجن هيك وكل هواي دبينن هيك سيفيك دبي يعني سياسه مدار جركي بدا وبدا نشاندان يعني بيجن ام واي ام دبدا صميمينه وان ظالمي بيثو حشيش وباتي يك بيك امان دخن هم برفي ملتي فقير جار وای امان جزا دکن براستی لترکیه دادمنتی هبه عدالت هبه وان ظالم ای بیت و حچی شبات تنه اوی گش محبت بخون صرف جبو خاطر انسان که سریوان نخماندیه وان جنبازی فوان آبیتن وان خستن حبسه حقارتی لوان کرن بنر ایرو لکردستان ترکیه جبو خاطر که ایک باورمند ایک صرف باورمند بود تو فعلی وان خراب تنه بود زیه نکرنه خرابیه نکرنه دست ناویتن ناموزه کسی وان انسان صرف جبو خاطر که باورمند بون لدوزا اصحاب دمشیان وان کمالیست رژیم چکر وان کمالیست رژیم قلبکی بوان بکر فتوکوپی باسقیتی تابیریله وان خطن حفظه نوایم بناغوته بیتو 8 ساله وان حفظه دیه که ماف که عدالت دنگی وانا نخویا کرن یعنی گره که هکی صمیمیت جوی پیویر هبه من القاصد خدا رسول الله صلی الله علیه و سلم دبی کی دبی یک انسان کو تشکی جوار بخوازه حتی کو جواله خور نه خوازه دبی وی انسان ایمان نه انیه من در و تعدا کلوان تکرن ایرو و تعدا دنگه خو بلن کرن وای بنو حکمت اما علی دنه وان انسان که مظلوم و مستضعف هد حبسه دنه ابنا مافه براد پیوا خدا صمیمی بن براد پیوا خدا میر بن پیوا خراس بکن يعني وبراي لسر امبيجن هناك حسابه في 20 سالي في 6 سالي پاشتكو هي نهات يداين و هي او بريني كد 1990 ده هاتنا وكرن هي ايشي وان دومن ده حقوقي ده براي وبحسابان مجارة كرش براي سيف الدين خده جواراز بمحقق يعني ديروكا Türkiye avabuna damezrandına cumhuriyeti pe ve gelek be hukukti gelek ambejin mağduriyeti daya çekirin yani avabuna cumhuriyeti pe de hatta sale 10,000 belki sale hatta demek idam hebu insan bir sebep fikri xoya bir sebep oğulları xoya da hatin idam kirin evya تشتكي عجيب جي ندها ديتن شخو لبلي جبو بيشاروجي ام هناك دخوازن امیددار بن جبروي و بلاني كاد بيشيامه دوي چه درخه بيشيامه
برای یحیی توران و گاوه کدن دسر خطا تلفنی ده بمره به بشتاری برنامه و اوجی جله حقوقی ده که و پلان چواد بینه ام خوازن جه پرسن گرنه حاضر به امی برای سیف الدین آرمان بله برای سیف الدین آرمان و گو ام دخوازن بحثا هناك مادين دوی پلانی ده بکن لگور و تشتین بالکش چنه تشتین کو دقیقه و دکشینه دوی پلانا کو سرو کمار بحثو قال کر بله از مگو دوی نقشه ده نه بیش هنه نه بیش 125 sayfa falan digre دوی در تشتی گوتن خوشن یعنی تشتی گو ام حس تکن ام مثلا ام دیگره که چی ببی بحثا و تکرن فقط عجباوی چی ببی چونکی وقت روژا گو سیستم چی بیا حتی نه اف سیستم ها نه یعنی سیستم که کلکا سقطی هاتی حتی نه و جبونا خاطره گو امین بن کاوی چه بره یعنی هنک براسیو که گو که میشه که گوت ام تخوازن گول داری چاوا تشت نخویاب کن مثلا دبیجه که امه انسان یعنی برای انسان بيجي جبو خاطري گو يعني دولت انسان را خدمت بكي بنارن چند اوي هنا متوازن بيجن کرم کن مثلا دبي چه دبي جبو خاطري يعني حق مروفا هي بقوت به yani daha güçlü bir insan hakları koruma sistemi. Meddebeji yargı bağımsızlığı ve adil yargılama hakkını güçlendirilmesi, hukuki öngörebilirlik, şeffaflık, ifade örgütlenme ve din özgürlükleri. Yani hürriyete ve işte tabi bahsa oynat ki hürriyete şahsi. Vakti go bahsa oynat ki tabi yani defame go gereka sistem tabi bukul be. Yani nüjen çev be. Sistem hatta go nüjen ne be? Bir şekilde go rıkakirini nameşe. Mesela yekce dibece insan vakti go çe buya او تشتی گو خدای تعالی حین حقیوی هنه gereka ben muhafaza kırın. Gereka ben muhafaza kırın. یک جای مثلا دبیجه زمان یعنی اول ارق ابتب یعنی gerek فرقیت نکوی نبین انسانا وقتی گویرم سیستم دمیزین و عملوا ماده دمیزین خوشا اما عجبای چه بی نرن ایرو وقتی گوت بیجه din ırk yani ol u ırk bu cinsiyet mesela fikir raman jiber yekiş vanaki insan gereka çine be gereka nevi destan vana yani evna vakti go insan roja go çi buya evna hakivina gereka fark nekvina beynava ama iro mesela le İzmir'i kata rojavi yani معلم مامۆستەک ji ber got qîzikek serê wê nixumandiya nehelê têkeve mektebê nexistiye mektebê yani tiştê got vê xeberê îro vedît mamoste belê îro kete gundemê li İzmîrê got çêbûya heta gova derheqê ew mamoste û ew mekteb ve soruşturma de dest pêkiriya belê dest pêkiriye yani ev tabii baş çêbû ji bo xatirê gocayek dî kesê dî wilo neke
yani tiştê ku îro di holê de tên kirin û tiştê ku di vê derê de hatine yaskirin bi rastî wextê ku milêt meyîsên fark heye xweş e. Îca em hêvî dikin wextê ku ev çalekî ev neqaş ev pîlan wextê ku rûnê heqedan û taliya wê najîkê de qanûneke yani qanûna esasî jî pêra nû bibe. Belê em ê wê jî xeber bidin. Qanûna esasî jî divê em serê xeber bidin. Belê. Mamoste Mesela zêdixwazim bi Tirkî çend hebajwar bêjim. Misada we hebe mamoste misada we hebe ez ê dî sal we vegerim. Birayê Yahya Turan demek ki serxeta telefonê ye. Wekî sê çar deqa ez ser vê mijarê jê bipirsim. Dûra ez dîsa em bêjin dorê bidim we. Ev mesela ku we behs kir bi rastî li İzmîrê min jî îro xebera neşopandibû. Li İzmîrê rast e xebera îro ye li Qeza Bayraqlı alîkarê müdûrê mektebekî em bêjin telebeyekî diçe pola çara sınıfa çara wê bi sebeb şarpa wê sernûxmandina wê wê negirtiye mektebê. Yani demek ki di rojeke wiha da hê jî yani hinek em bêjin şexsiyetê ku hê vê mijarê li ser vê ew hinek qebûlê wanî di 10 sal berê 15 sal berê hê li ser wan sekinî bin hê vê vangava vê cesaretî davêjin ji heqetê tiştekî muhîm e lazim e serê bê xeberdan. Birayê Yahya Turan hukuknas ser xetameyê telefonê ye. Keke Yahya Serok Komar Erdoğan behsa plana çalakiya heqên insana kir wek şexsiyetek hukukî hukuknas jî ger hûn li vê meselê binhêrin ve ehemiyeteke çawa têda dît? Keke Fatih devlet şuxa lazım daima temelê wê nal ser edaletê ava bibe û şuxa mafê mirova daima di rojevê de be û ne tenê mesela em ê bêjin serokkomar di wextkî muayyen daima yani di tevgera dewletê tevî de gerek mafê mirova daima li ber çava bin û li ser mafê ve çaxa dewletê icraat dikir veyahut da hizmet kir gerek daima li ser mafê mirova bisekine û mafekî mirovekî bê rojevê mutlak gerek ewil ew mafêhan bigihê wî însanî wek ana çawa em bêjin kî îro wek we jî anha hepkî behs kir mesela ser mesela ser nixwandinê de binerin ev çend salig em bêjin em dibêjî kî ev meselem di rojevê derketiye fakat dilê dinare wê çaxa hinek însanê fikra wana wekî dinê bibe yaxud em ê bêjin mafê mirova di hundirê xwe de qebûl nekirine pê bawerî nanîne dilê dine her mesela wê çaxa firsetê dibîne ew însanê han wî mafî ji destê wî na digire bi quwetekê binerin anha ev mersele wê çaxa çêbû gelo çilê pirsîn hat kirin ana ve hem jî li gor qanûn veya jî sûcê ev tiştê hatî kirin fakat wê çilê pirsîn lê kirin bi rastî em jî mereq dikin ev mersela serokkomar şoğlê iqtidar 18 sal li ser iqtidarê ye fakat ji berê di wê çaxa hundirê sîstemê de di make qanûnê de û di qanûna de belagê persgirêk pirin û tamamê bi milletî tev de hundirê di vê dewletê de zêdî 8 milyon însan heye tev de gerek bi çawa be mere bi adaletê tev bi hev re gerek mere bawer be wê çaxa devletê helbette ki devletê jî ev tişt lazim e fakat milletî gerek pê bawer be û mafê mirova keke Fatî mafê mirova û adalet hew tenê ne ji hakima tenê re yê lazim e memûrkî em ê bêjin li cîkî gundkî be yani cîkî navê wê namere nebihîst be li wî gundî be devletê temsîl dike li wî ciya jî gerek di icraatê xwe de bi adalet
حركت بك يا وك ام تشاو بيجن د انسانكي بجبر سوجكي حات بن تعفكرن ام يقولوا بيجن لوي هاك تشو قرقولكي او قمانداري وي قرقولي قالك تشاو بقالك اوجب عداله الحكم بك وتشغال بعداله حركتنا كي وحقي ما في مروفه او دورده ويوانضابه هذا حتى ايلوجي قالك قانون هاتن درخستن ما كقانون دي قالك هارتن هاتن فكرن فقط تليدن هاري افانا تفدجي نبسن هر دائم امي بيجن توا وقت تشكي بجانب يعني دولتي تشكي ولو مره بفكره يعني بيشكتن تشيدده تندر ايفان بيشكتن هذه هرتنجي لازمه او هرتناناجي جرك بال تشدده ببال هين بيتر حقي مروفا ما في مروفا هين بيتر بدست وان كذا نجش دست وان هرب دست وان كذا يعني سرفينا اب تشالاكيا بسر ما في مروفا سروكومارجي اعلان كير او لازم تعقيبا وينا بيكرن ودهندري مثلا نوقت كي بردريج ده اتشتيجي واحد كرنجي ولو ام بين نبسجي جرك بين قهرت انها ام دائما دبيجن بمكا قانوني دي جرك سرنو خماندن تيك بن قانونكي وچخا قانونك بينا تنبي شار روجي ده ابي اقتدار هذا هنكي دولن او تشاب بجار ديجي ود في مساله دي وجار دي فسكريك تركه في فاتي مالا بابا برای یحیی توران اوجي خودش ورازي به یکی سیفدین آغرمان ما گوتنا و بروی بو حقیق حلال بکن کرم کن وج اف پلانا کو سرو کمارش اردوغان بحث کر چه خبات تینه چه کرن یعنی جوی بینه چه کرن و سروی خبر دا گوتنا و نیوجو مابو کرم کن يعني ما قو معلومه ويا يعني إيرو دين الدولة جرك عدالة به دين الدولة عدالته قالك جارا تحوله هنك دبيجن جرك اشتا دين إسلام دين الدولة إسلام وشما أف بدلاندنا شما جي لا يخلق ياسكرنا شما يعني أف تشتهنا كي جسر كتاب هاتن ياسكرن قالك تشت هاتن قوتن اما وقتی گو عدالت تنبه دولتك دا عدالت تنبه حضور تنيا ایرو اب تشتی گو رئیس جمهور جمهور قوت اب پیلانا هناكي گو خصنا حولید بیجن امي بجي بينن حقیقتا زحف مهمه به ام بينا وكا انقلابه كيد بينن يعني اب تشتي عجبا والبركي البرش هذا هناك خوك خونك يجيبه بلكي يعني تماشاوانه ما ايغو جهاب دستي وانا كي ايغو لي ميزان بن و او كن اما حقيقه تشتي ملي ميزان مثلا ديك جد بيجي كي نفرت سولمي يعني قوتني جو انسان من سبب فتنه وانسان بهافت كذا يعني مرب جواك خرات كي اب قوتني قوتن يعني ايرو يجي ام دميزن اكثريه وانا كي دچنا د قانون دهنا بیا هنا كاجي شخور كرنا قانون ايرو الولات كي الولات مال ديوار ما كردستان دخدي قلت دميزن سرچيا كي تي اسكرن دبيجي كي دبي تركه كامبري دنيايا اي وقت غيرو يكي كرد الفينا دميزن خينا يعني قوتنا كجفينا غوف دبي سبب فطنه وبسبب خراكرنا براتيا كرد وعرب وتركا ويا تشركز يعني قيس قوتنك جبي خرابتر هيا انجي كي ايرو وقتين غاناغو انسانك مثلا دركت غوتش جو مصطفى كمال نربا يكي شخص كي مرافا كي ولو قلت جبر بيناكي تشتي قوانين السريوي اين السريوي انسانا يعني دايد بالتركيز بيجي دبي uç noktalara sınırın uçlarına dokunmak. Yani gotidas de seri sınırı hınık insan. Yani tişte go ırkiyeti تخنا حوله تشتي goş aliye dini, aliye mezhebi gotena goten
اما ایرو دولت دا هنک جوانا خودی خو ایگو واد بیشن خودی خو مقامن خودی خو جینا و کس دینا که و انسانا اما انسانا کی گو عاجز بو ظلم لهات کرن حق زی لهات کرن به عدالتی هات سریوینا که وقتی کلامه که بیشه ام دمی زینن یعنی وقت بیشه تشتی گو نای سریوی ام نابین الا او انسان پریشان دبی يعني اف قلتنو تشتيقوا انسان ربنا قانون وهكا مثلا ايرو دبي اسطنبول سوزلشمسي قانون تشتيقوا امضاء كرنا وقبول كرنا بيرك درد كفيش تعالي كي دبيجي حق الزلام خدا حقيش الزلام خدا دليل اقتناع تشت اقتناع او انسان بصالة بهفدورة رادبن ورودن زاروكي وانا اب انسان ام دميزين مالاوي ناكب ترتو بلد به يعني مها سي مها شش مهاش مالاوي دور دكن او انسان تد ميزين يعني بچاوك دي لبيركا خل كفلتي خود ميزين يعني تشني ايرو حوله ده هنا اب تشتي قد بيجن دوي نقشه هذا دي بلان هذا جوهاني نبرما حقيقة وقت جو او بشكل جو تيجو تنجو تيكبي كبير قانوني وروني لسرم لا تشتكي خوشة نفيسو كرن دبيل هاف بنهيره يعني مثلا تديت بلكي افضل نجي وعزي النصيحة يعني تشتكي هو ناكن شما هون دبيجن ربي عالمي قوت يا ما دام كي وقوت غيرك هون بكر ما دام كي هون دبيجن بجي بينن توزا خوش بين ام هيفيت كن افنات شي ببي بله وقتی گو ابناکه بجیوره وکا مگوت اب انقلاب کل ترکی وقتی گو نها اب مسئله دیجی که گو انشالله متحققات دیجی که در بشتغلن مثلا بدین حریتی هنها یک جیشی و گول روحه هنک انسان هاتن برچعب کرن بله يعني بله مثلا يشتغلن براسي اما برقم عدالة يشتغلن فلانه جو ان حوله ملي ميزان ديا يعني لهفدون انيره وقتی جو تيكافيجي حقيقة كيف خوشي كويت شبه بله كيسي فدين حضور شبه كيسي فدين gündüz لويدر وها بشري سر مثلا رحايكو وبو از دورا گوتنه بدم وی که کسی فدین براستی لرحای از تخمینم 11 کس بون بسبب که دخوازن جاره کردن خلافت به آوا کردن لورا 100 سال بره لوان عرضا خلافت هبو دست عثمانیا ده دولت عثمانی ده اندام حزب التحریر که بتاواي امبيجن سر شدة ده سر سلاح ده لحقو معفا نگریه يعني فكري خو نگوتنه لبلي دادگه حقوق يعني امبيجن ويخستيه وك امبيجن ريخستنه كتروري وساد حسبينه اندامي امبيجن حزب التحرير كو خواستن خلافات بيعوا كرن لسربي هاتن بنشعب كرن براستي عقوبتاوان من هین نکر د چاپمنی ده من ندید چوابو د سروی ده دمه که وها کو ام حقو مافین انسانا خبر ددن و پیشوچونا حقوق ام خبر ددن د سر فکران ده وها انسان بینه بنچاپ کرن و لکه و دمغا تروری الوان بخستن و چواد بینن راستی اول بی بیشن 11 فبراير ما ايك باوجان خدا هي هاتن كرتن جوانا 5 حيوانات بردان ششيوان هيد بن چاوادنه يعني امي بيدان ابي وانا جيبين بردان وانا ايك اموانات بكنشي وانا كوات نگرتن حقيقتا وقت وقوته يعني نظام سلاح چيه نظام زور دستي چيه نظام تعديتان بكن انسان كي فكر رمانا فلغور انساني دبشت انصافي دبشت يعني دبكي يعني وان قلت شيء براتي ام تخاطر اول فيتشتي بملتي خبدن فهم كرني اول فيتشج ان قد فكر قلت ابي 3 سال خلافات لبي ولاتي هان رابيه
ka meçi avakir, meçi avanakir. Çi bu çi ne bu? Yani vekil serve xwastin ku millet bê hişyar bibin. Ku bana dîtin millet hişyar dibin, ev sed sal derbas bê hilafet rabiye tiştekî ku vê devleta naha li ser mehkûmê xwe dike, tiştekî ku baş ava nekiriye. Vana vê dîtin û çawa kirin minnet çar hev ew pîrekiya di şevekî de hatin girtin. Yani sırf ji bo hatê ku gotin vay li ser rabûna hilafetê sed sal derbas bê ka we çi ava kirî bo baş kir ve xirab kir. Vê sualê pirsîm. Ev birayê me ê ku li Urfayê hatine girtin. Wan gote çi? Wan jî gotekî di nav millete dergî bela dikirin. Yani ne ku tu bêjî çikî xakin dergî bela dikirin. Millet jî li rûpelê derdî mêze kirin, qala hilafetê dike, millet ji wan dipirse dibe yanî mesele çi ye? Ew jî meselê ji wan dibêjin. Yani dibe wayê hilafet li ser me rabiye. O hilafet pêwîst ku dîsa bê ser ev welatê han da ku milletê me li ser xwe were û ku milletê me hikûmê xwe li ser dunyayê bike. Yani vê tiştê di vê havê de millet hişyar kirin. Şekilde negotina. Ji bo xatirê ku millet hişyar kirin, 11 heva di şevekî de girtin. Yani ev devleta Kemalî naxwaze ku Müslüman werin ser koka xwe. Ku Müslüman werin ser koka xwe wê bêjin ev devleta layık ji me re nabe. Ev devleta layık îthale İtalya ji me re hatiye, ji Fransa ji me re hatiye, ji Almanya ji me re hatiye, ji İsveç ji me hatiye. Yani her welatekî parça parça hatine bi hevdivgerê dane li ser me hukm dê kirin. Yani wê millet ev rejima han ku nerazîbûna xwe wê bide nîşandan. Ji bo xatirê ku ev devleta Kemalî vê tişta xeternak dibîne, çi dike? Kî divê mijarê de dergê xwe bilind dike, di şevekî de min ew pîrekê ku hatine girtin hinekî wan jî bi hemle bûn. Yani ev tiştekî qebahetek mezin yanî. Negotin van insana yani zikê wan de zarok hene yekî darakiyan nexweş bikevin, bekî xwedineke bimirin, tadîl wan bêkirin, çê kirin destê mijar terîst bê, wek tê bêjî qê însan hatine kuştin û êlîşî wê derê dikin. Bi vê mijarê ketin malê wan û wan bi dest kirin wan xwetin nezaretxanê wan xistin girtîgehê. Yani ev eyba han min li holeyê ama mixabin ev dinerin serî cumhur divê çê dibe em ê meqaqûnekê qenûçe bikin. Bi rastî navdarê min çikî xweş gote. Goyan ev hêviya me ye ku ev qanûna ya bi zulmê ya bi xwîna Müslümana hatiye avakirin ku ser me rabe. Yani ev qanûn ku 1908 de bi destê Kenan Evren û bi hewalî wî hatiye avakirin lê em dinerin îro erê qala van qanûna dibe em ê rakin tê gotin li şîrîkî wî MHP dibe çê dibe 4 madde ê ewil tev gerek hewcenek em xeber jî bidin. Tew em nahên xeber jî bidin. Min di nav îktidarê de gengeşek wiha heye. Gengeşe mezin çi ye? Gengeşe mezin van pîrekê ku li Ankarê hatin girtin çarheva. Van birayê me li Urfayê 11 hev hatin girtin ya gengeşek mezinekê ev ya rexnek mezine. Yani ewil hikûmet hewceye vê eyba han li ser xwe rake, vê şermezariya han li ser xwe rake ku bi milletê me Müslüman bide fêm kirin ku em li ser mafa dimeşin. Wan birê me hatin berdan, 5 hevê hatin berdan. Miner devlet ji wan negote ji me re lêborîn bikin, işte me binheqî we girt vê çi jî negotin. O negotin jî vana suçtar vay me wan girtiye ew ê ev hikmê wan bidome vê çi jî negotin. Yani ku dengê wan derneketena ez xwadim ev vê bînim wan. Wan birayê me ê 11 hatin girtin. Ku dengê wan derneketena, ku millet dengê wan nebihîstena, te wekî Xwedê dana naçî tadîl wan davkirin. Yani em salê 1900 wana da em tînin bîra xwe, em dema 28 Şubatê em dînin bîra xwe wan zalimê Kemalî ku çê tadîl însanê Müslüman dikirin, çê tadîl çi işkencel wan dikirin ku wextê têbe çavê me wallahi dengê van însan derneketena yani belki îro pir tadîl mezin wan batine kirin. Yani hikûmet ewile ji vê eyba xwe xilas bibe. Min Reis Cumhur li aliyekî tişekî dibêje, divê serî tişkî dibêje ama polîsî wî tişkî dinêtir.
Serok Erdoğan de cekidin çıkidin beje tu de savcıyı çıkidin. Yani ayıp havcaya ev vekili ekudibe em be Erdoğan bana gerek herin van insan kutaygertin herin xabuan bigirin. Beraberce tişteki yanlışiyati çekirin. Nahkil ve tekirin. Yani van reisime vahad beje avana tişteki kabahat kirne. Yani van polisa eme van ceza bikin, van savcı eme van ceza bikin, van yanlış kirne gerek ve tişte ve havaya gerek ev vekili han liver lecem van insanı Müslüman bin ama emdinerin yani bir Sağır Sultan yani Sultanı kerdi bihize ama İrol Urfa'yı çağırdı hav vekil hane Halil Seri Tababe yek havi nehate dengevqa civan insanı mazlum o fakir o muzraf ne gote em buarane ka derde ve çiye ve çiyana gotun. Yani Erdoğan gerek devet işte de Sarık Cumhur yani gerek evvel baş bir fikri. Minel Ankara ev çiğ kavmi çar hafilakat ne gertin ama vekili Ankara yek havi ne şu dengi kadar ne kadar ne gote hun vet çiğ dikin ev çiğ kundukun ne hakiye ev çiğ kundukun ne insaniyet çıkıva hem denerin kesideki kadar ne kız. Yani veçağı eme havariya kap kipkin. Eme her ne havariya fa yani emsal navi insanı Müslüman dibecin. Emsal navi insanı bavarmend bejin. Eme her bavariya kap CHP bikin. Eme her bavariya kap HDP bikin. Yani İro Müslüman, insanı Müslüman تعدل وان تكرن تعدل كي تكرن جترف polisi eknaha تكرن ama amdenerin kes dengi kadar nakı yani fotoğrafı medya cevaki heye dengi van insana servi arde zu belad be miner anaka keke mesafetin ağır ma'ani zaman do İzmir'e او معلم şekere keçike dere beşer çara jibo hatta taraf girtiye dem diyawe tadil keçike dem diyawe ji ne vakit ne ji yani adalet hebiye yani gelo ve insana şirek viş diya fakvariye maviş fazina takşandın ama adaletine sadece bir mesoruşturma da bekliyor. Yani vakt naziye kabul gele Müslümandık yani. Yani AK Parti devirde kapır rakhna bak yani. Mesela وها جبو Türkiye vak kevre mihenke kudvejin. Yani demen muhimin demen وها ko minak gibi yani 81 vilayet henet seriya 83 milyon insan henel Türkiye dijin. Lebele embejin sal ki da sal jare ki deji mesele kuha vak mesela İzmir yani mesela Rahay Ankara gavi kudere dîsa yani merv huzursuz ke lewra evan gavê ku têne avêtin dibe sebebê hinek tirsu û gavê pêş çewê bê avêtin lewra dema ku di qanûna de valahiyên wiha hebin sernûxmandî di bin ewlehiya qanûna esasî de nîm be dema reng guharî deng guharî meselên wiha ve birahatî ve asayî dikaribin gav bavêjin û heta demên 28 Sebatê jî hêl ber çavê me ne. Ji her du mêvanên me re jî em teşekkürê xwe pêşkêş dikin. Demana berê hatiye piştî naberê înşallah em mêvanên xwe re dîsa bername xwe bidomînin. Selamun Aleyküm değerli Rehber TV izleyenleri. Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Selamun Aleyküm. Değerli izleyenler, bugün de yine güzel bir konuyla ve konuklarımızla. Mesela bu hadis bize şunu da göstermektedir. Gençliğimizi nerede harcayacağız? Özellikle burası önemli bir konu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok tercih ettiği isim Abdullah ismidir. Abdullah. Abdullah. Allah'ın kulu. Saadet Yolu bu akşam saat 21.30'da Rehber TV'de.
Bağışlarınızla siz de yetim ve ihtiyaç sahiplerine umut olmak istemez misiniz? Uluslararası Yardım Kuruluşu İHO Ebrar, dünyanın farklı noktalarında yaşam mücadelesi veren ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmaya devam ediyor. Yapacağınız her iyilik, geleceğin inşası için bir tuğla taşıdır. Yetim edinme projesi, su kuyusu açma, kış yardımı, katarak ameliyatı, kardeş aile projesi, giyim yardımı, gıda paketi ve diğer birçok yardım faaliyetlerimizle sosyal dayanışmaya öncülük ediyoruz. İHO Ebrar, Uluslararası Yardım Kuruluşu. Virüsü kapmışım, haberim yok. Üstüne bile taziyeye gittim. Hidayet'e bulaştı mı acaba? Ahmet de yanımda oturuyor. Zaten tansiyonlar da var. Bir şey olursa vebali boynunda. Şu zamanda insanların yanında olmak onlardan uzak kalmamış. Anladım. Çok acı şekilde. Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak, kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Sağlığımızın ve sosyal hayatımızın güvencesi budur. Rojava civakê didome temaşevanên hêja birayê Seyfettin Arman û Seyfettin Gündüz bi merane Seyfettin Arman ji Nisêbîn. Birayê Seyfettin der heqê vê meselê de gotinên we mabin em wan jî bistînin em hinek jî siyasetê xeber bidin. Bi rastî siyasetê de hinek em bêjin نقاشên ku niha têne kirin dide xuya ku hilbijartineke pêşwext mümkün e li gor hinek otorîteya wiha tê gotin. Ser vê mesela edaletê hukûqê man gotinê wekekê Seyfettin Arman? Keke bi rastî gohek em bêjin îro ev xelkê ku li ruhaya hatine girtin ji ber ku behsa xilafetê kirina ew çaxemkarin bêjin yani Yavuz Sultan Selim ew jî terorîst bû. Ew jî terorîst bû. Ber ew jî têxil lîstê. Hê dewleta Ali Osmanî yani bi sed sala îdara vî milletî kiriya bi xilafetê kiriya. Xilafet yani di çenda İslamê de, di kültûra medeniyeta İslamê de yani cî girtiya û nav milleta rûniştiya îro însan rabin wextê ji xilafetê biştexilin û wextê ku bêjin ev terorîstin ji xwe em behsa edaletê nemakarin bikin. Lewra nebiyê Sultanê Dewleta Osmanlî berî niha bi çendekî yekî rehmet kir malûmê we ya Serokvezîr Birêz Erdogan çû ew anîn Tirkî defin kirin û tören jê re çêkirin resmî tören jê re çêkirin ew çax berabêjin ew kesê ku ew törena li wê dêkirin tev jike terorîst. Yani tiştin weka serî dijî me got ev qanûnê ku îro li dewletê de hakim weka yani bi seqatî dimeşin hat tiştê halo jê derdikevin. Lewra îro yekî Marksîst, yekî Leninîst, yekî irqçî, yekî faşîst derkeve olê holê û biştexilê û slogana bavê jê û biyan jî ki polîsê dengê xulê bike jê re tê gotin ev heq û hiqûqê wî demokratîk hatiye perçiqandin dedît bi sada bi hezara însan derketin holê û ştexilîn heta ji serê dewletê ji binê dewletê kesê ku me nedîtna jî dengê we derdikeve ama yekî ku em milletê me Müslüman ev
ev 1500 sal go mesela 1400 küsur sal go Müslümana vakti go bahsa dini xu bahveriya xu ola xu ki jere gotin terörist maalesef nel devleta Türkiye tane İrol tamamı dünyayı Müslüman bexwadina Müslüman jbergo xilafet tına bexwadina yani vakti go xilafet habana Müslüman ne bexwadina İro xilafeta gayri Müslim haya Marksist ego Leninist demokrat faşist ego çıka لسروي عرضه go zulm ku ta'dik te kirin li insana bidase wana ego muhafazat kin hana servat gaydin ama Müslüman maalesef teröristin hasibi ilo lista terörizmi meyzenin seri sadi not Müslümanın. Xudai Teala ve mesele de ev kese ser makam u ser idare adalet ebke nasibi wa amkarin ve bejin u jwa kasaj amved bejin derbasbuy be mele inşallah ve derbasbuy be inşallah ke Seyfeddin disa hun cevaba mebdin Seyfeddin Ağrıman fezlekeyen der haqqi vekilan de brasti jibo ambejin linek lepersin luan bekirin prosedura vekilan enek cudaya ya milletin alelade evana demako sucek yani gumana sucek servan hebe dve hinek xabatên din bêne kirin meclisê de pêşî fezekê wan tên qebûl kirin nayên qebûl kirin çend wekîlê ku di derheqê wan de fezeke hat tê meclisê û di ser vê de girtina partiya HDP tê xeberdan niqaşa muhalefetê û îxtidarê heye çûnû hatina hinek partiyê ku hilbijartina dawî de ne rêheval bûn çûnû hatina wan hene partiyên nû xebatên wan hene eveya li gor we hilbijartinekê pêşwext yan jî vê niqaşê vê gengeşiya di nav siyasetê de hûn çawa dixwînin براستی ایرو د مجلس ده acaba چند وکیل بسوجن ام وینا وقتی گم بپرسن yani جسری صدی پنجی belki suçlu و درکوت اما معلومه قانون وانا محافظت که ایرو مادام که ایرو دلگورا قانون پارتی که یا پارتی کتما انتخابه دوی انتخابه هنه که دا هنک انسان رای خدا نوا او نقانه هات نوی درونشتنا yani کسی گو وقتی هنگانه گو سوچ کر حقسزی حقوقسزی کر تعداد دا انسانا محققی yani خدای تعالی داهی رب عالم یا انسانی خودی خود سوچ به جزا نهشتیا البته کی جزا yani gerek ab man'e xarabuna henek insan ha vaqte go iro madem ki hole parti kaya parti hana jige vaka her parti ke yani bir yardım devleti o bir imkanı devleti malume ve iro AK Parti'ye CHP'ye İYİ Parti'ye MHP'ye HDP'ye aftak yani hazara para distinin o yardım edistinin faaliyeti xudkin و دبیجن پارتی که قانونیه پارتی که یعنی لگوره زمانیات به یاسالا ها اف انسانی هنه که سوژه و حیاتنه یا البته اف انسانی گوت حق سر وینات سکنش ما بچهتر زانم اف ناوی حکم بیدان وقتی گو اما ام وید بیجن عجبا اف فضله که گوت حقی و انسانه در کتنه در حقی هنک وکیل پارتی نزدی چما در ناکبن ایرو د 15 تموز د وقتی گو دربل و دولت و سیستم هات کرن د حکومت هات کرن او نچو سری ایرو چند انسان جوانا دنا ویشی دنا بر اینها بدروجا وکیلک درکت ج ای پارتی معلومه ویا یعنی تعبیر کردی طاب درزیه وکر شما فزدکه تر حقی هنکه دی در ناکبن ها فزدکه وقتی گو ها به حق و حقوق وقتی گو برد حقی حمکه در خن حوله
انسانێکی وەکیلێکی گۆسوجی هەبێ گەرەکە دەرکەوێ حۆلێ و ئەv ئینسان حەساب بدێ وی ملەتی دچوێ مەجلیسێ ji بۆ خزمەتێ نەگۆ ji بۆ کوشتن و گرتن و تالانکردن و دزیێت چوویە وێ دەرێ دچوتە خزمەتێش وی ملەتی رە بکێ پێکی چ قاسی خزمەتێت کرد چ قاسی زەرارێ دەدێ ئەv حەساب گەرەک بێ پرسین وەختێک گوێ حەساب نوێ پرسین بەری بێ انتخابا پێشیامە بدە انتخابدی yani hilbijartendî Tirkî digosêçin gelek insanê gosûcê wanekê hebû xwestin kirine millet wekîlî wekîl ji bo xatirê got nekevin hepsa ev malûmê her kesiya wekî Elîs Berberoğlu wekî hinek wekîlên yasa ev qanûna esasî got nevê qebûl nevê qulubandin meclis bûya yani bi Tirkî dibêjin yani suçlu sığınma evi yani tabîra ve nake suçlu sığınma yeri Tirkî gombêjin bu cihaz suçlu yekî go bu xwazê go xwe xelas ke derî perê wî hena çû go tak xwe adayek xwe partîkê danî û kete wê derê ve ew însan dibe çi kes temekarê dest bidiye dokunulmaz ev hukuksizîka zehm mezina ji xwe Tirkî dibêjin balık baştan kokar masî serê xwe bên pê ketiya heta ew yani bê heqî ji meclîsê dernekeve ew însanê got ji bo qanûna destê xwe hildidin heta ew bi xwe safî nekin ji wê derê xwe ji vî îşî muhafaza nekin haq û hukuk û adalet û xweşiya nava dewlet û millet di ber kêşî sevî neke birakê xwe bêbêjin ev însanê henekê eger got sûcekî we hebe mehkeme hene li gora qanûna hazir bê çi lazima gerek bêkirin ama yani girtina partiya gerek tune bê yani partî û malûmê wê jî ke yani ji bo xatirê hilbijartinê qanûn dibê ew jî wê çêbibin wa jî wê derxin ev hukuksizî de bê heqiya henekê em hêvî dikin ji holê rabê yani ew zirhê wekîltiyê divê neve zir ji bo sûca û girtina partiya jî hûn naecibînin yan jî li gor we ne tiştekê rast e birayê Seyfeddîn Gündüz hûn dikarin ji vê der bidomînin bi rastî hinek xwestina min ev e yani li gor we hilbijartineke pêşwext amadehiyeke wiha heye gelo lewra divê şert û mercên nexweşîna Covid-19 de em bêjin aborî iqtisad hinek bi paş ket niqaş û gengeşiyê nav siyasetê de hinek zêde çûm ser hevdû ve û hazirî û amadehiya qanûneke esasiya nû evana ne em bêjin hinek niqaşên alelade di em bêjin siyaseteke wiha ku li gora xwe di mecra normal de tê ajotin evana li gor min hinek amadehiyê pêş hilbijartineke ku wê zû were wê pêşwext be li gor we hûn çawa dibînin û ev bloqên ku siyasetê de çêbû di nav wan de lewra hinek partî çûne hatin dikin ser vê jî hûn çi dixwazin bêjin wekî heft heşt deqê me maye kerem kin yekî tacir digot ticaret wek seydeyê ku lê hat telexê niha ev hilbijatina ku zû ve wê bêçêkirin yani ku nafê qalkirin em karin bêjin wek ticaretê ye ku lê hat ew wê di pêş de biçêkirin îza li ser vê hikûmet naçe dike hikûmet dixwaze partiyê êk li hemberî wî yê mezin kî ye yê mezin CHP'ye û yê mezin İYİ Partiye dixwaze van partiya tifaka wan hevdû belawa bike îde ku dikin nake tifaka wan ji hevdû bila nake li ser çê dibe em tifaka wan bila bikin li ser şîrîkê wan ê biçûk ê HDP dibe vay HDP bi PKK reveye û vay işte endamê wê siyasetmedarê wê cîgirê wê işte derin kirê çiyatê lê
işte bana te çare havaltiyan dikin berbantiyan heye ve have dukhazın ve beş çabe millet raş bakın o lidar hakivan fezleke vekin da ku fezleke vekin ve fezleka yani brasti ku hayat du sala ancak beje encameki yani ya du sala nagece encameki ama bu khatek ittifaqa millet ittifaqi xarabke او دبيك فيتشتا تسليمه ده انجامك مازن يعني تسليمه ده قوتك مازن يعني اخ بارتي نكجبو حق معفى انسانا نكتب بجبان انسانا سوشتارن شكي خراب كرنا اميوان جزاب كرن ند جبو فيتشتي فذاك الوانات بكرن جبو خاطرك دنابيرا اي بارتي جهب او دنابيرا هدف ناباوان بك وان بدو بك ولا بدو بكفن و ایدی وان جدو بقتیدن. برای veya befahme برای سیفالدین براستی yani belki zamanı van fezleka be rexne kirin yani ev fezlekin kuhatine tev servan henek guman henek suç hene lebele zamanı ve gelo nihaye yan dve zutur ev gav hat bunavetin yani jbo befahme min ve jwa persi. Yani van kesin kod hakivan da fezekatını amade kirin bi tamamı besujininin. Yani evve bejin haka kesefetin ağırman gotu nazarimin fedejarazi be yani gotu li darazı belki nivi vekilvan gişte kevin mahkeme. Kalmeci bejin. Ama hadi rovet çi bejin. İlul Urfa'yı 14 vekil çunu lisar navime çunu mafime lüdri bu Paris. وان انسانا كتل معفيخي كتل عدالتي وقت تشتكي بي سريمه كوان انسان دنگي خنكن او يشتر كذلك وان انسان جبي محكمه كري ما مجبو شي راي خدايوان مجبو شي دنگي خدايوان دنگي خدايوان كجبو تنگاسيك بي سري من ناحيك بي سري او بالنابي بدنگي خبدن بكن يعني وقت كو عمل سر مساله فزكي بفكرن در حقيقه ده اكوي فزكي بشكرن belki ifsada vekil hele. Ama iro cek emleyne em qala çedikin em qala hilbijatına ya peş verdikin. Yani gelovi hilbijatına peş ve çebe çinebe. Hilbijatın liserbe ve çebe ki iro hükümet AK Parti karibe tıfaka CHP o İyi Parti o HDP cevdu veke van cevdu bela wala beke ve çebeke ve şwarar alana ki vala bibile. Ve yani vek min nakla awul gote vek steyde يعني قلت تجارة وقت سيدي كل هات الأخير يوانا جي وهذا فكرن كل هات وقت سيدي كل هات أوه البجتنا كي بيش بتشي بكن أوه دي صار عمري خد 4 سال 5 سال بهوا كي درج بكن أما يعني برا ملتي ما فيها فين بك كسوشتاري بفر إنسان هي يعني أري وان وكيل إيه هذا بي درن سريتشيا فعلا دكن اما بجن لغور نروتي دكن نريتي دكن وتشتهي ام ويا كارن بيزمان يعني امريكا درن دكن يعني وشتي جناكن HDP tenejinin CHP jene yani iro CHP genel sekret genel başkan bir sezgin tanrı kulu avukatı apabukay yani em perdürvene için ve meka ali kariye sarıke CHP'ye yani Amerika verin ama وقتی ایش به سیاست روی دراز ته گهرتن یعنی خودن ملت خو به بدن فهم کردن افزکه نجبو دادبندی هاتی بکردن جبو سیاست هاتی بکردن یعنی جبو خاطر حکومت عمره خو 5 سال چون ده درج بکه فقا الهم بری خو فقا اپوزیسیون خو فقا ولدو بلا بکه وان شدو حلوشینه جبو خاصه افزکه بکدی یعنی برام ملت ما به فهم کردن بله که سیفالدین مالا و آوا هر دو میوان مجلس سیفالدینن جوی کاری من نکرده که سیفالدین بیشم شخص تفهمه کرم که سیفالدین آخرمان اف مثلا گوهای هاتی حوله یعنی اف مثلا فضلکه نگو الا هگرکه یعنی هکر وقتی برده بخوازن سیچمک البجارتنک چه به شو فیدش آخ پارتی ریا یعنی سیچما بی زمان فیدش خوش واره
ev seçimago tenin zamanı derdixin yani vekil cihde geçtikin hinek cidde istifa dikin yani devir de tişteki gombejin bera illa seçimaka nûçe bibe brasi piçki dur xuyat ki yani seçim piçki dur xuyat çünkü yokta goyro buxazın İro bu xazını o axfar iktidarı bu kavi gereka vekil hakim bakın gereka işte beşim yokta tişteki loçe beji rej axfar tiravat be yani ev halaki uluya em be twazın bejin takibi meselede ev insani go çunawe deri ağlaba ego ev tiş hakiwa dert kevin necbo go hizmetej milletara nakin hakiwa da ev tiş şedibin belki jbo xatirê koltuğê hineka jbo xatirê ciyê hineka ji bo min tişt holê daha nezîvirin ew jî ke ji me re pek tişkî îfade nake. Piştî bername weşana zindî wê bidome mala we ava her du mêvanê me jî birayê Seyfeddîn Gündüz û Seyfeddîn Ağırman Xwedê ji we razî be serçavara hatin. تماشاوانên êşam hatin dawiya bernama xwe heta heftiyeke din bibînin xeyr û xweşiyê da emanetî Xweda bin.